Ji hersê kantonên Reqqa, Tebqa û Dêra Zorê îro careke din karwanekî gel ji bo ku beşdarî çalakiya nobeta berxwedaniyê ya li Bendava Tişrînê bibin, berê xwe dane bendavê. Nêzîkiya çar mehan e li Bendava Tişrînê çalakiya parastina bendavê û şermezarkirina êrîşên dewleta Tirk a dagirker û çeteyên wê dewam dikin. Vê sibehê jî ji kantonên Dêra Zor, Tebqa û Reqqayê Gel ji bo ku çalakiya nobetê dewr bigirin ber bi bendava Tişrînê ve bi rê ketin. Karwanên ji Tebqa, Reqa û Dêre Zorê li bajarê Mehmûdî yê li bakurê rojavayê kantona Reqayê gihaştin hev û bi hevdû re berê xwe dane bendavê û dê nobetê ji xelkên ji bajarên Dêrek, Girkêlegê û Çilaxa yên kantona Cizîrê dewr bigirin. اليوم انطلاقة قافلة جديدة إلى سد تشرين. Îro me berê xwe da bendava Tişrînê, bendava şehîdan. Kerwanê gel ku ji Reqa, Tebqa û Dêra Zorê ber bi bendavê ve birê ket, ji xelkên van bajaran û endamên saziyan pêk tê. Kerwanên gel ji 18 Çileyê ve ber bi bendavê ve birê dikevin. Niha jî em di 21 Nîsanê de ne. Ev zêdetirî sê mehan e bi îsrar û biryardariyeke xurt parastina bendava Tişrînê tê kirin. Çi dibe bila bibe berxwedana me dê heta serkeftinê dewam bike. لا زالت المقاومة مستمرة على سد تشرين.